Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr 5 e. Îro ji boy meha Remezana pîroz bultena erkê ji demjimêr 6 bi dema Hewlêrê bûye 5 bi dema Hewlêrê te ku meha Remezanê bi dawî werê. Demê wê ye em ê jora pêşkêş bikin destpêkê de jî ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê dawîn pêşhatên di berê û Rojavayê Kurdistanê belav kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya meha Nîsanê belav kir û tê de ronahî xiste ser rewşa Efrînê û binpêkirinan û kiryarên PYD li Rojavayê Kurdistanê. Artêşa Tirkiyê bi armanca piştevaniya grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin hêzeke din şiyande Efrîn a Rojavayê Kurdistanê. PKK û Heşda Şe'bî hewla valakirina Şingalê didin û ew ê di Şingalê de mane wan ji Kurdayetiyê dûr dikin. Serok Barzanî bi helkefta hatina meha Remezanê di peyamekê de pîrozbahî li misilmanên Kurdistanê û cîhanê kir û got, Hêvîdar im hatina Remezanê bibe cihê xêr û xweşiyê ji bo gelê Kurdistanê. Naveroka peyama Serok piştî dest bi ayetekê ji Qurana pîroz dike wiha hatiye, Bi helkefta hatina meha Remezana pîroz, ez germtirîn pîrozbehî li hemû misilmanên cîhanê bi giştî û Kurdistanê û Iraqê bi taybetî dikim. Hêvî darim hatina meha pir bereket û dilovaniya Remezanê bibe cihê xêr û xweşiyê ji bo gelê Kurdistanê û Iraqê û hemû mirovatiyê û dawî hatina terorê û tundî û belavbûna aştiyê û Pêkve jiyan û bexteweriyê bê ji boy hemû mirovatiyê. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya normal doh li dar xist û daxuyaniyek belav kir. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya normal li dar xwest. Bi tundî, revandina Mihemed Eyo Serokê Encûmena Xwecehiya Enekesiya Rojavayê Qamişlo ji aliyê PYD'ê ve şermezar kir. Daxwaza serbestberdana wî kir û PYD'ê berpirs di ber her encamekê ji revandina wî de pesend kir. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya normal roja Yekşemê 5 Nîsana 2019 li dar xist. Daxuyaniyek derbarê civînê û biryar û doseyên hatine gengeşekirin belav kir. Piştî rawestandina bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê, civîna ANKS'ê ji rewşa siyasî dest pê kir ku di civînê de pêşhateyên siyasî li Sûriyê bi giştî û yên girêdayî bi Kurdan ve bi taybet Rojhilatî Feratê gotûbêj kirin. Got ku bi paşxistina çareserkirina krîza Sûriyê û neaktîvkirina wê zirarê digihêje hemû Sûriyan, azarên wan zêde dike. Di daxuyaniyê de her wiha hatiye, Emîndariya Giştî ya ANKS'ê dilgiraniya xwe derbarê paşxistina Komîta Destûra Sûriyê ku Asîtanayê nikarîbû pirsgirêkên ku rejîm her dem dirust dike çareser bike, daxuyanî û ragihand, Aktîvkirina proseya siyasî bi garantiyeke navdewletî tenê çareya herî baş e da ku krîza Sûriyê çareser bibe û şer û teror li Sûriyê bi dawî werin. Emîndariya Giştî ya ANKS'ê di daxuyaniya xwe de daxwaz ji civaka navdewletî û welatên xwedîrol di Sûriyê de kir, binpêkirinên ku grûpên çekdar li Efrînê derheqê gelê me yê Kurd de dikin rawestînin, wan grûpan ji Efrînê derxin û rêveberiya wê radestî xelkê wê bikin parastineke navdewletî ji xelkê Efrînê re were dabînkirin. Herwiha daxuyaniya ANKS'ê behsa kar û hewlên Fransayê Ji bo lihevtêgihiştineke kurdî ji aliyekî ve û lihevtêgihiştineke hemî pêkhateyan li rojhilatê Feratê ji aliyekî din ve kir û daxwaz kir ku destpêşxeriya Fransayê bi erênî û alîkarî lê were temaşekirin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi tundî revandina Mihemed Eyo, Serokê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê ya Rojavayê Qamişlo ji aliyê çekdarên PYD'ê ve şermezar kir ku ji roja Înê sê Nîsanê ve êvarî girtine bi ser mala wî de û revandine berev cihekî nediyar ve birine. Enekesê serbar kir ku kiryarên bi wî şêweyî ku bûne ji rewiştên wan grûpan li dijî her kar û hewlekê bo dana hev û yekrêziya mala kurdî ne û daxwaza serbestberdana Eyo kir, PYD wek berpirs di ber her encamekê ji revandina wî de pesend kir. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê karê ofîsên xwe li Kurdistana Sûriyê gengeşe kir. û daxwaza pêşxistina karê wan bi awayekî baştir kir, hejmarek biryarên pêwîst di vê derbarê de anîne der. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser daxuyaniya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê emîdariya wê ya giştî niha di rêya Skype ve Fasla Yûsef endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li gel min e. Xanim Fasla Dembaş, Helwêsta Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji dawîn pêşhateyên deverê bi giştî re çi ye û enekese çawan pêşhateyan dixwîne û şirove dike û li gorî çi berjewendiyekê? Belê, dem baş ji we roj hemû temaşevanê Arkê re. Gelek spas. Do civata me yî Emîndariya Giştî bû ya normal li bajarê Qamişlo me li dar xist. Em li ser dawîntirîn wek dibêjî tiştê siyasî ê ku îro roj tên holê bi taybet belkî li herema me yî Kurdî a Rojhilatê Feratê de Her wiha em li ser rewşa siyasî a Sûriye bi tevayî jî em baş rawestiyan û asta ku îro ro giyayê dê di rewşa siyasî a Sûrî piştî civata Esîtanayî dawî û hewldanê îro ku çêdibin ji bo avakirina devereke aram. Her wiha em li ser rewşa Efrînê a ku miletê me yê Kurd li Efrîn bi rastî di rewşek pir xerab re derbas dibe. Em li ser wê jî sekinîn, em li ser girtina hevalê xwe yê Mihemed Eyo sekinîne, em li ser van mijara bi giringî, her wiha di warê rêxistinî de jî em li ser çalakiya çalakbûna Encûmana Niştimanî Kurdî di vê qonaxê de karê ku em bikaribin bidin pêşiya xwe. Her wiha ofîsê me yê Encûmana Niştimanî Kurdî em çawa karibin bêtir aktîf Baş e xanim Fasla derbarê dawîn pêşhatên Sûriyê bi giştî Enekese nerîna wê çi ye ji wan pêşhateyan re çawa şirove dike, wê çawa wan pêşhateyan bixe berjewendiya doza kurdî de bixe xizmeta kurdan de, çi pêşniyar kiriye di vê warê de? Di warê siyasî giştî ê Sûriye bi tevayî de em baş li ser axivîn û em li ser civata dawî a ku Esîtana hat li darxistin a ku wek em zanin di navbera hersî dewletê gerantor de Rûsya û Tirkî û Îranê de ye, A go car di jî em dibêjin ew civat a duwazdemîn bû, a go car di bê encam derket û bi taybet jî belkî ji bo Komîta Lijna Destûrî a go negihan ti encamê. Tê wê wateyê ku heta niha Rûsya û hevalbendê xwe û rejîma Sûriyê ne ti giringiyê nadin çareseriya siyasî, her wiha her ew berdewam in ku astengiya çêkin ku Komîta Destûrî bi ser nekeve, ku di Kongirê Cinêfê rojê bê jî ku li dar nekevin, astengî her berdewam bin, ji ber di behweriya me de hîn û hîn ew behweriya wan bi wê Aliyê leşkerî dida ji wan ku ku rewşa Sûrî çareser bibe di warê leşkerî de, eskerî de. Ji ber ev astengî û ev necediya ku çêdikin tê wê watê ku heta niha ti gav li ser erdê nayên avêtin. Her wiha çi pirsgirêkê ku pir girêdayî bê di warê Derbarê berdana hepsiya be, di warê mirovî de be li Sûrî, di warê avakirina Sûriyê de be, ev pirsgirêkana tevdî Hîna wek dibêjî di rojevê de ne, tiştek nehatî çareserkirin. Em vê jî vedigerînin ku Rûsya a ku bêtir serperiştiya vê wek dibêje ev gerê Golesîtana çêdibin him jî îro ro em dibên melefê Sûriyê bi ê ji alî rejîmê de bêtir di destê wî de yê astengî û kelema çêdike. Ji alîkî din jî Emerîka hewlê xwe dide ku li heremek aram li Rojhelatî Firatê çêke, ew jî gelek guftûgo di orta wê û hikûmeta Tirkî de hene, her wiha di di nav bera wê û hemû pêkhatiyê ku li ser erdê hene ku karibe bigihê Peywendiya Emerîka û Encûmena Niştimanî ya Kurd dixanim Fasla di vê barê de em mijara te behs kir derbarê navçeya aram di çi astekî de ne? Belê, yanî wek em zanin berî niha geleke dîtin çêbûne. Me li hundir jî di li Kurdistana Sûriyê jî me Emerîkan dîtin. Me her wiha me li Kurdistanê jî dîtine. Me ew li Tirkî jî rûniştinek me bi Cem Cêfrî çêbû wek Encûmana Niştimanî Kurdî. Heta niha tê wê wata ku Emerîka bi rastî hinekî cediyetê dide vê avakirina wek dibêjê devereke aram. Li Rojhilatî Firatê ew devera aram jî em wek Encûmana Niştimanî Kurdî em îro beşekî sereke ne îro ji xelkê Rojhilatî Firat em wek nûneritiya miletê Kurd dikin çi di warê siyasî de be çi hêzek me yê eskerî heye bê guman ku ev devera aram çêbibe wê Encûmana Niştimanî Baş e xanim Fesle tevî astengiyên ku li pêşiya çareserkirina krîza Sûriyê têne çêkirin Lê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê em bikarin bijin geşbîn e ji bo planên di pêşeroj de têne dareştin derbarî Sûriya bi giştî Rojavayê Kurdistanê? Îcabî ye? Mamoste em bi em hinekî em geşbîn in bi rastî em me hêvî qut nekirine lê belê bahweriya me dê Tişkî ber bi çavî nêzîk jî nayê nehatî rojevê, ti gavin li ser erdê, li ser zemînê pêk nehatî. Tenê hîna proje ne di warê giftûgoyê de ne. Ev giftûgoya hanê jî ev projeyê ku hene, ev destpêşxeriyê ku hene di behweriyê me de girêdayî bi cediyeta civaka navdewletî, bi girêdayî bi helwesta Amerîkana ve a ku ev projeyê ku îro roj wek dibê gengeşe dikin, giftûgoyê dikin bi hemû pêkhatiya re. Wek xwendina me jê re em dibêjin Emerîka yanî hinek cediyet wê li cem wê heye yanî lê belê astengî û kelem jî gelekî li pêşiya vî karî hene him helwesta Tirkiyê him Tirkiya heyî li ser xetê ji ber ku ev devera aram wê li ser sînorê wê bû Tirkiya jî bi ti awayî qebûl nake ku PYD û pkk li ser sînorê wê bin bi vî rengê vê rêveberiya ku îro heye a dijî Heta niha ew tiştek di nav aliyê kurdî de tir lihevkirinek fermî çênebûyî ku alîkariyê bike vî proja ku ki di rojevê de heye. Başe xanim Fesla pirseke din di vir de heye derbarê rewşa Efrînê. Çi peywendiya wê ev pêşhateyên dawî yê ku çêbûne ti Rifat û çûne grûpên çekdar û veger û kontrolkirin û destêwerdana Rûsya û civînên Tirkiye û Rûsya di vê derbarê de. Ji peywendiyan va pêşhateyan bi danûstandin esîtane ve hebûn ku beriya çend roj hatine lidarxistin. Em karin bêjin weke derencamekî bû ji wan re? Belê bêguman yanî belê bêguman di vehweriya me de destpêkê di wexta Efrîn ku hat dadkerkirin ji alî Tirka de ew bi xwe di bazarek navdewletî de bû di orta Rûs û Îran û Tirkiya û rejîma Sûriyê de bû ana jî ew bazarana hîna berdewam in û mixabin rewşa Efrîn jî bi rastî bi rewşek pir xerabî lewaz e, tev ku gelekî hewldan ji alî Encûmana me Niştimanî Kurdî dihatî kirin, me dengê xwe gihandî civaka navdewletî, îro guhertinek dîmografî, cografî li herêmê çêdibe, îro girtin û kuştin û wêrankirin bi rengekî rojane lê berdewam e. Cê şermezariyê bû li cem me bi rastî, metirsiyek mezin Li cem me heye îro ro dîwarek Tirkî hewldana wê ku dîwarekî ava bike gi Efrîn hinkî qut bike ji herêmê Kurdî ev jî bi rastî jî yanî karekî pir li cem me ne cê dilrehetiyê yî cê şermezarkirinê yî Kurdistana Sûrî pê lewaz dibe Efrîn herêmeke Kurdî yê yanî em dibêjin divê ev hêzana jê vekişin. Xanim Fasla, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê çi proje ango çi pêşniyar ji bo çareserkirina krîza Efrînê amade kirine û yan jî pêşkêş kirine? Mamoste, Kerîza Efrînê bi rastî di nav civaka navdewletî de ye, di nav Rûsa de ye, di nav Tirka û Îran de ye û rejîma Sûriyê de ye. Em wek Encûmana Niştimanî Kurdî em alîkî siyasî ne îro li ser erdê. Me karîbû bi dengê xwe bigihînin xelkê. Me karîbû em şermezar bikin, me karîbû em gelek daxuyaniya derxin, em karin dengê xwe em digihînin Emerîka, em digihînin Ewropiya, em digihînin Netewê Yekbûyî, em digihînin her kesî. Lê belê em li ser Baş e, li gor li gor nerîna te xanim Fesla, li gor nerîna te çareserkirina krîza Efrînê ketiye çi qonaxekê de? Qonaxeke baş de yan berev xirabûnê bêhtir çûye? Îro roj em karin bêjin rewşa Efrîn pir xerab e, di qonaxek pir xerab de ye û Efrîn her û her di bazarê de ye. Metirsîn li ser xelkê Efrîn heye û li ser bajarê Efrîn heye bi rastî jî û li gor em wek dibê şopandina me ji rewşa siyasiyê Sûrî re Efrîn bi xwe beşek e ji Sûriyê girêdayî bi rewşa Sûriyê tevayî heger çareserîk tevayî ji rewşa Sûriyê re neyê dîtin di behweriya me de wê Efrîn di vê rewşa xerab de be. A go hinekî em metirsî heyî bi rastî ji ber wek me go heta niha ne rejîm û ne hevalbendê xwe û ne Rûsya wek dibêjê xwe nadin ber çareseriya kirina siyasî û her ew pirsgirêk berdewam in. Ji bo wilo jî em dêjin rewşa Efrîn jî îro ne ne diyar e ber bi çav go çareserîk nêzîk jêr bê kirin. Baş e, derbarê wê înîsiyatîva Ferensî Encumena Niştimaniya Kurdî helwêsta wê ya fermî çi ye di vê derbarê de? Em wek Encumena Niştimanî Kurdî helwesta me zelal e, berê jî me got, me got heger em mesela diyaloga Kurdî Kurdî, mesela rêkeftinek çêbibe, em di vê qonaxa dijwar de a ku hestiyar de a ku em dibînin bi rastî herêmê me Kurdî xelkê me em hewcedarî ku em karibin em Kurd bibin bi yek helwest. Îro ev destpêşxeriya Frensa heye, ê me li cem me cê dilrehetiyê ye, em bi çavekî îcabî lê dinerin, em dibînin gaveke erênî ye, gaveke baş e. Lê tê xwestin ku em her du alî jî tenê encûman bi yek alî wê ev destpêşxerî wê bi ser nekeve. Hêvî ew e ku em karibin tevdî yanî terefê din jî ji PYD'ê jî tê xwestin ku ew jî pabend bibe. Bi vê helwesta Frensî û wek dibêje em karibin bi rastî di rojê bê de ew me digot menaxatin çêbibin, ew menaxatana li ser erdê çêbibin, astengî û kelem ji pêşiya karê me yê siyasî bê rahiştin, ofîsê me vebin, girtiyê me bên berdan, ew menax çêbibe ku em karibin di rojê bê de bi rastî wek dibêje guftûgoyek bi cidî, Wateya gotina te Xanim Feslehîn e, ew menax, ew keşûhewa durist nebûye da ku dest bi pêngavên berew pêş ve werin avêtin were kirin? Ana di vê qonaxê de piştî Frensa ku vê dest pêşxeriyê kiriye îro ro wek dibêje di bin çavdêriya wê de ye îro. Îro em ê Frensa vê çavdêriya vê Me her du aliya jî dike. Çi alî pabend nebî sibê ew ê berpisyar bî li cem Frensiya ino wê wan ew pabend nebûne ew sedem in gogê rêkeftin çênabe ew sedem in gogê Kurd nikarin go bigihên hevdu. Evaya îro em dibêjin zûyî em ana bêjin welehî bi yanî em dibêjin hîna dem li pêşiya me heye em hêviyê me bilind in. Ku em karibin em bi rastî jî yanî wek dibêje erdîk çêbibe û ev biraderana jî li xwe vegerin û wek dibêje ev kelemê ku hene astengiyê ku hene bidin alî ji pêşiya diyalogê ji pêşiya guftugoyê ji pêşiya yekhelwestbûna mala kurdî di behweriya me de em ê karibin wê çaxê yanî xizmetê ji doza xwe re bikin, ji gelê xwe re bikin, ji mafê xwe re bikin, ji vê qonaxa dijwar re, ji vê projeya ku îro roj Amerîkî bi bi qeweta xwe, bi hêza xwe piştgêriya wê dikin a devera aram ku li mentîqê çêbibe, Baş e. derfetek dîrokî ji me re hatî bi rastî. Gelek Ku em spas ji bo hinekî wê. geşbîn in ku pêk bê. Gelek spas ji bo xanim Fasla Yûsif endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd di Sûriye ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas xanim. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya meha Nîsanê belav kir û tê de mijar û pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê behs kiriye û li ser rewşa Efrînê û binpêkirinên wê her wiha kiryarên PYD bi taybetî rawestaye. Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ya meha Nîsanê sala 2019 an derket û gelek mijar û babetên pêşhateyên dawiyê li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û hin mijarên din gengeşe kiriye. Di destpêka raporta xwe de behsa neguhdana civaka navdewletî derbarê krîza Sûriyê kiriye û tê de hatiye ku welatên Asîtana û Soçî bi lêvegera Cinêv û biryarên navdewletî re ne li hev in. Nexasim rewşa navbera Êran û Rûsyê hatiye têkbirin ku Rûsya dixwaze destê xwe bi rejîmê re deyne ser Idlibê. Di heman demê de Tirkiye bêdeng e ku ew yek bi proseyeke bihevguhertinê tê diyarkirin. Her wiha Amerîka dixwaze Êranê di riya sizeyên aborî têxe heşergeyê de û diyar e ku lihevhatinek navbera Amerîka û Rûsya û Tirkiyeyê de derbarê Idlibê heye da ku Rûsya Idlibê desteser bike. Derbarê Komîta Destûrî di raporta siyasî de her wiha hatiye ku Geir Pederson şandayê navdewletî kar ji bo damezrandina Komîta Destûrî dike da ku bi rêkarên li ser zeviyê re nebe rêgir û Tirkiye dest ji hevalbendên xwe bernade û li ser doza Kurdî bi welatên din re li hev in û Êran li hember rewşên zehmet û asteng de ye bi taybet guvaj û fişarên Amerîkî û Îsraîlî li ser wê û rewşa hundirî wê û kiryarên xwe li hember Kurdan û gelê din dihêle ku rêgirî û pirsgirêk werine pêşiya Êranê. Ku di dema dawiyê de Amerîka herisa Êranî û Feyleqa Quds li ser rêxistinên terorî bi nav kir. Raportê herwiha amaje bi Herêma Kurdistanê û nakokiyên partiyên wê û kiryarên YNKê bi PDKê re kiriye ku êdî rêkeftin navbera PDK û YNKê û Goran hate îmzekirin da ku hikûmeta Herêma Kurdistanê were avakirin. Li ser Rojavayê Kurdistanê wiha hatiye ku gelê Kurd bi nerehetî binpêkirinên herêma Efrînê ji aliyê hin grûpên çekdar ji dizî û desteserkirinê dişopîne. Serbarî wê her dem û demekê de serkirde û kadirên ENKS û partiyên wê rastî revandinê tên û divê karê berdewam bi hêzên navdewletî û rêxistinên civaka sivîl û Komîteya Mafê Mirovan re were kirin da ku dawî bi êş û azarên gelê Kurd li Efrînê were. Li ser PYD'ê raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê daye diyarkirin ku dema PYD îdîa dike ku dixwaze mala Kurdî yekrêz bike û bi Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê re bikîne çareseriyan, di heman demê de kadirên ENKS'ê direvîne û ew yek tê wê wateyê ku ne rejde û dûr ji rastiyê ye, lewma ked û hewl dibine asoyeke dûr. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê behsa partiya xwe kiriye ku ew bi rêyên rej di berdewamkirina kar û çalakiyên xwe çi di rêya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê re be yan li derveyê wê be yan jî di rêya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê re dike da ku nivîsgehên xwe bi baştirîn şêwe aktîv û çalak bike. Artêşa Tirkiyê bi armanca piştevaniya grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin hêzeke din dişîne Efrîn û Rojavayê Kurdistanê. Her li gorî medyayên Tirkî belav kirinin ku piştî her du gundên Merehnaz û Malkiye li rojhilatê Efrînê car din vegeriyane bin kontrola çekdarên PYD de amadekariyên nû ji aliyê artêşa Tirkiyê ve têne kirin ku ji duh ve hêzên Tirkî karwanên leşkerî yên komandoz û di şênê derdora bajarê Til Rifetê. Di dema dawî de gelek nakokî û alozî navbera YPK û Tirkiyê li derdora Helebê dirust bûn ku di encamê de kuştî û birîndar ji her du aliyan ketin. Ji çend rojan ve karwanek ji xelkê Efrînê vegiriyane warê xwe lê li hember wê yekê bi dehan malbat ji derbderên Ereb ji parêzgehên Idlib û Hema û Helebê yên ji şer reviyane di malên Kurdan têne bicihkirin û PYD di rêgirîkirinê de ji bo vegerê rejde û berdewam e. Ev e bêtirî salekê ye û Efrîn ketiye bin destê Tirkiyê û grûpên çekdar de. Ku ji ber şer û pevçûnan û topbaran û bombebaranê bi deh hezaran ji Kurdên Efrînê ji herêma xwe derketin û li derdora Helebê li ser pênc kampan hatin dabeşkirin. Ji wê rojê ve siyasetmedar û çalakvanên Kurd banga vegerê ji bo Efrînê dikin, lê Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, rêgirî li vegerê dike û nahêle xelk vegerin ser mal û milkên xwe. Bi bihaneya ku jiyan di bin konan de ji Efrîna dagirkirî bi rûmettir e. Lê di dema şer de berpirsên PYD'ê kesên ji ber şer ji Efrînê derdiketin bi bê rûmet bi nav dikirin û niha bi berovajiya wê yekê kesên vedigerin bi heman navê bi nav dikin. Tevî rêgirî û astengiyan û çandina mayinan li derdora kampan, xelk bi çi şêweyî be xwe digihîne gund û navçeyên xwe. Lê di dema ku derbederên Efrînê vedigerin ser mal û milkên xwe, di heman demê de Erebên ji ber şer û pevçûnan ji Idlib û Hemayê û Helebê direvin, xwe li Efrînê digirin û di cihê Kurdan de têne bicihkirin. Ji çend rojan ve hejmarek ji derbederên Kurd berê xwe dane Efrînê û di malên xwe de bicih bûne. Li gor jêderên taybet ji ARK'ê re ragihandine ku derdora sed otomobîlî di dema dawiyê de ji Helebê vegeriyane warê xwe. Lê li aliyekî din jêderên xwecihê dane diyarkirin ku ji ber gurbûna şer û pêşateyên dawiyê li Idlib û Hemayê bi dehan malbat berê xwe dane herêma Efrînê û li navenda bajêr û gund û navçeyên wê hatine bicihkirin. Ji dema şerê sala 2018 an û ta niha bi deh hezaran Ereb li şûna malên Kurdan de cihê xwe girtine û li hember de bi deh hezaran xelkê resen yên Kurd li kampên PYD'ê li Helebê bûne dîl û PYD nahêle ew derkefin û berê xwe bidin warên xwe. Lê tevî wê yekê xelk bi vîna xwe ya bihêz berê xwe didin gundên xwe û herdem banga vegerê ji aliyê siyasetmedaran ve têne kirin. Rawêjkarê Asayîşa Niştîmanî ya Koşka Spî ya Amerîka eşkere kir ku Amerîka çekên pêşkeftî bo Rojhilata Navîn şandine. John Bolton Rawêjkarê Asayîşa Niştîmanî ya Koşka Spî ya Amerîka ragihand ku eger Êran êrîşên leşkerî li navçeyê encam bide Amerîka wê bi tundtirîn şêwe bersiva Êranê bide. Her wiha Rawêjkarê Asayîşa Niştîmanî ya Koşka Spî ya Amerîka got ku stratejiyeta nû ya Amerîka di Sûriyê de der encama Çendîn sedem û pêşhe ne. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser stratejiyet û siyaseta Amerîkayê ya nû di Rojhilata Navîn de bi giştî û li Sûriyê bi taybetî niha li stûdyoyê Mamoste Cedan Elî endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamoste Cedan tu bi xêr hatî. Siyaseta Amerîkî her dem û demekê li duan ne cor bi cor cuda ji hev derbarê Rojhilata Navîn bi giştî û bi taybetî Sûriyê. têne ragihandin. Beriya çend rojan James Jeffrey serdana Tirkiye kir. Berpirsyarên Tirkî lêdwanên cor bi cor belav kirin ku ew ji rêkeftinê nêzîk bûne. Tirkiye û Amerîka. Amerîka bi carên bêjin nermbûnek di helwesta xwe de li hember Tirka derbarê avakirina navçeya aram daye xuyakirin û Amerîka helwestayê nermtir e. Destpêkê de ji ber çi aliyên Amerîkî wek dibêjin ji aliyê ragihandinê ve perdepoşkirî bû ev civîn bes ji aliyê Tirka ve lêdan hatine derxistin. Cewazî ji ber çi alîkek bêdeng ma û alîkek me bes ji bo ragihandinê lêdan dan. Ême dibêjim dewletek bi meznayiya Amerîka di cîhanê îdare dike bi rêve dibe teqrîben yanî an jî çavdêrê rêveberiya cîhanê bi tevayî ye. Belê. Ji Kûriya dest pê ke di Sînê ve, di Okranya ve, di Efrîqya ve, Şerq el Ewsat re û ji xwe nakokiyê di nav wa û Rûsa de ew berdewam in û dîrokî ne ev self yanî. Di Amerîkan wek dewleteke zilhêz û yo in jî û cîhanê bi tevayî xwedî bandor e û fişar e. Di siyasetê got dibe. Ême ez dibêjim Amerîkan wek dewletek mezin bi vî hecmî û bi vî rengî bi vê rolê di nav cîhanê de radibe ji ber dewletek muesesat e. Muesesatê wê, dezgehê wê ê pospor di heme her yekê di mecalê xwe de biryarê xwe îtîfaqê ser dikê, biryara distênê. Carna wek te kerem kirî di ragihandinê de propagendeke ecêb ser tiştekî biçûk çêdike yanî. Carna tiştê mezin nehênî teseruf dike û bi kar têne eva. Aniha ev hatina şanda wa ya ser asteke gelekî berz û bilind bû Tirkiye. Dikeve wê watê de ez dibêjim ku qonaxa Sûriya tê re derbas dibe, em dibêjin hele gerek heleqa talî bê. Heleqa talî gelek ew jê re dibin, tertîb jê re divê. Tertîb divê wek em bêjin kaka Sûrî her yekê çiqasî karê ber bi xwe bixê. Behra wê zêdetir bê ji a diyarê. Amerîkana gelkî muhawele kir ji destpêka qeyrana Sûrî û hetanî niha ev ketina sala niha de dixwest Tirkiya û dewletê herêmî bê rol bike di Sûriya de. Bes diyar e pê re neçû serî. Heta hedekî. Ême ez dibêjim Tirkiya dewletek mezin herêmî û xwedî sînorekî dirêj bi ser Sûriya ve, bêgoman wê xwedî fişar û rol bê di di sereke bê di Sûriya de, di çi biryarê ku derheqa Sûriya de werine standin navdewletî, divê hesabê Tirkiya bibê ji wa biryara behra wê çi ye, rola wê çi ye, erkê wê çi ye, gereke çi bike yanî. Niha hûn wek miro temaşe dikê di Idlib de Tirkiye dewleta sereke ye, a ku tê xuyakirin hêzên tundrew û Cebhat el-Nesra û ew ne, bi a wê dikin, aîdê wê ne, heta hedekî têklayî wê ne bi wa re rêv îdara wan e. Belê. Dewl hêzên navdewletî heme îtîmadê li Tirkiye dikin û bi taybet jî Rûs û rejîma Beşar û Îran û heta hedekî mezin Amerîkan û dewletê Îtîhad Ewropya ne. Ême wextê ku dewletek Bi vî rengî gelek ew kaxet xistibine destê xwe de. Bê goman wê rola wê gelekî xurt be. Wê Amerîkan. Derbarê navçeyê aliyê aliyên Kurdî mamosta navçeyên Kurdî bibûre. Belê. Stratejîda Amerîkî wê bi çi rengî bê? Amerîka wê bêhtir berjewendiyên Kurda li ber çav bigire yan jî weke ku armancên sereke Amerîka behs dike yekem Erkê Amerîka di dema niha de ku Rûsya jî niha piştayê digire di wî erkî de nehiştina rola Îranê ya li navçeyê bi giştî û nûka ve berjewendiyên pêkhate û ewê din yê di pişt vê armancê re bê. Heger şopînerê pospor û ê stratîcî navdewletî siyaseta Amerîkî dihate xwendin hetanî vê qonaxê çawa tîrola DAIŞ tune bike di Iraqê û Sûriya de. A niha paş tîrola daiş tevî ku dibêjin wek dewlet nema, dewlet xirafê nema bes dewlet yanî xilafê nema bes xerafê maye. Hêzên razihayî nizanim xelaya naîme yanî ê veşartî ne. Ketiye mêjiyê xelkê de ew jinê ku hatine girtin 60 65 hezar ji wa êsîr bûne li cem PYDê tev û zarokê xwe, jin û zarok û zilamê xwe wê ka wê bi çi rengî teserûf bi wan re bikin. Ev ne hemû xeterekê di şekilên bi rastî ser deverê bi temayî. Amerîkan me got ewilî DAIŞ danîbûn armanc ji xwe re, a niha Îran danîne armanc ji xwe re. Şikinandina siyaseta Îranê. Belkî cengek bi Îranê re çênebê. Belkî li ser erdê û cengeke teqlîdî çênebê bi Îranê re. Lê Îranê dixwaze bixeniqênê bi ji hemû dorpêç kiriye ji hemû aliya ve taybetî jî aborî û an jî di cengê wê yê ku di Iraqê û Sûriya de dixwaze wana bişkênê. Ev ne ewlewiya Amerîka ne a yekê. Di çi qonaxê de Amerîka wê Berjewendî li ber çavgirtina berjewendiyên Kurdan kê armanc Ber êma dibêjim ber yanî bi hev re dimeşin li kêleka hevdu. Yanî Amerîkan di wî di wê mezinayiyê de ye, di wê hêzê de ye ku karê bi dihê tişta, bi dihê proja bi hev re bimeşênê li kêleka hev. Yanî cenga yanî hazirbûna cengekê dijî Îranê û dorpêçkirina Îranê an jî yanî derxistina wê na ji Sûriya û ji Iraqê an jî niha taybet a Sûriya. Ême em weke Kurd tişta ji me re armanc û tişta ji me re balkêş û gereka ev karê me bê sereke bê qediya Kurdî di Sûriya de bi ku ve diçê yanî. Di nav rewşa Sûrî bi tevayî de, li gor daxuyaniyê Amerîka ne, li gor dîtina Encûmena Kurdî ji Amerîka ne, di gor helwesta Amerîkî a ku vê dema talî bêhtir zelal dibê û dexta wa li Tirkiya ino nabê ti derbasî deverê Kurdî bê ji halê xwe, bi tena xwe yanî derbas bibe. Ve mamosta bes di vir de James Jeffrey berî ku serdana Tirkiya bike li gel berpirsyarên PYD yên Qesada rûniştibû, gotibû ku hejmareke kêm ji artêşa Tirkî wê derbasî rojhilatê Çemê Feratê bê, mentiqa Kurdî. Dibêjin yanî niha gor tê gotin ino rêkeftinek çêbûye Li ser devera aram wê bi çi rengî bê. Bes sê di xalê yimkin sereke me ne. Kûrbûna wê heta rast wê bimênê sih û du, sih û du kîlometr a nû. A di duwa rêveberiya wê, rola sereke wê kî bê. Wê her tirk hinekî di nav de hebin. Ev li cem Amerîka ne ne qedexe ye no tirk nav de hebin. Bes tişta ku balkêş ino wê çawa hebûna kurdî tê de hebê. Rêveberî a vê devera a min. Ê me bi nisbet ji me weke kurd ê me ez dibêjim tişta sereke û muhim ino tişt ceng di devera kurdî de çênebê. Ti şer çênebê. Ti lewazî û kuştin û koçberî û ewna çê nebê. Em ji bin devera kurdî ji bin tirsa metirsiya şerekî derkevê, ino cengek wê çê bê ser xaka wê ne. A muhim ev e. Ê me dibêjim proja Emrîkî bi wir de tehf didê, ti şer di vê di vê deverê de nahêlê çê bibê. Ê me yanî dilê miletê kurd û cada kurdî. Mamosta Cedan te behsa rêveberiyê kir, du xalên sereke rêveberî û mesaheta wê ji aliyê behs Kûrbûna wê heta bi kûr. Rêveberî berî ku werê behskirin, werê avakirin xaleke pêştir û girîngtir heye, ango mercekî girîngtir heye. Yekrêziya Nemala Kurdî ku di dema niha de germtirîn pêşniyar, prose, însiyatîv ya Ferensî ye. Helwesta ENKS'ê di vir de min ji çend ji mamoste xanim Fesla jî pirsî, wê pirsê heman pirs arasteyî te jî bikim. Helwesta ENKS'ê çi ye û gelo ENKS amade ye ji vê însiyatîva Ferensî ve? Belê ême em her însiyatîfê ku navmala kurdî bi rêk û pêk bikin, nêzîkî hevdu bikin, bibine yek helwest, bibine yek daxwaz, Em xudan em wek Encûmena Kurdî xudanê wê ne û tevgera siyasî bi exleb bi bi zorbeya xwe yanî xwedanê vê vê selfê ye. Bes PYD tenê kêşeke me ya mezin di nav encûmanê û di nav tevgera siyasî bi tevayî û PYDê de heye. PYD naxwaze bibe xudan kaxeteke kurdî û helwesteke kurdî taybet. Belê. Dixwaze. Di bin dirûşma Umme Dîmoqratî ya û biratiya gelan di wê tenê de bimênê, xwe di wê de hasirandiye, gor felsefa pkk xwe pê ve girê daye. Hetanî niha ême ez dibêjim metirsiya mezin li cem PYD'ê nikarê nêzîkî rêkeftina bi terefên kurdî bi aliyê kurdî re bibike ji metirsiya ku bibe istihqaqek jê were xwestin. Istihqaq jî netewa mafê netewa kurd e di Sûriya de û hebûna kurd di Sûriya de, Sûriya nû de û di destûra Sûriya nû a ku çêdibe wê çawa cihê xwe bibîne tê de. PYD ku karibê vana li ser xwe qebûl bike, rêkeftin di nav me de gelekî rehet in û xalê zehmet namênin. Xalê. Enekese amade ye. E? Em em wek Encumena Kurdî amade in ji vê Gelek spas ji bo Mamosta Cedean Elî endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li stûdyoyê me vanê bû. Gelek spas mamosta. Gelek memnûn. Bi dehan welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di zîndanên rejîma Esed de hene û çarenivîsa wan ne diyar e. Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê bi peywendî li gel malbatên girtiyan re kariye navê 24 girtiyan belge bike. Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê navê 24 girtiyên Kurd ku hîn di zîndanên rejîma Sûriyê de girtîne çarenivîsa wan nehatiye diyarkirin belge kir. Ji wan girtiyan jî Enes Ebdilhekîm Hisênî ji dayikbûyê bi bajarê Qamişlo sala 1983 an di sêyê 12 2012 an li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Emn Dewlê ve hat girtin. Nîzar Mihemed Hisên ji dayikbûyê bi bajarê Dêrkê sala 1970 di 15 Eylûna 2012 an li taxa Tadamun ji aliyê Şaxê El-Xetîb yê Emn Dewlê ve hat girtin. Ciwan Ebdurehman Xalid ji dayikbûyê bi bajarê Qamişlo sala 1980 di sêyê neh 2019 an li taxa Zorava li Şamê ji aliyê komîteyên gelerî yên rejîma Sûriyê hat girtin. Racal Temer Yaqûb ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1974 an di sêyê deh 2012 an li taxa Zorava li Şamê ji aliyê şaxê ewlekariya leşkerî ya rejîma Esed hat girtin. Hesên Îso bavê Fîras di duwê neh 2011 an li bajarê Hesekê ji aliyê hêzên ewlekariya asmanî ya rejîma Esed hat girtin. Cemal Ehmed Elî ji dayikbûyê bajarê Efrîn sala 1958 an di 27 şeş 2013 an li taxa Zorava ji aliyê hêzên ewlekariya rejîma Esed ve hat girtin. Cemîl Umer Îbrahîm bavê Adil ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1953 an di 13 heft 2012 an ji aliyê hêzên ewlekariya rejîma Esed hat girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Rênas Cemal Ehmed ji dayikbûyê bajarê Efrîn sala 1985 di yekê 12 2012 an li taxa Zorava ji aliyê şaxê 215 sêxuriya rejîmê ve hat girtin. Ebdurehman Mehmûd Faris ji dayikbûyê bajarê Dirbêsiyê sala 1982 an di sê çar 2013 an li taxa Zorava ji aliyê şaxê 215 sêxuriya rejîmê hat girtin. Zandî Mihemed Seîd Remo ji dayikbûyê bajarê Girkêlegê di 26 Gulana 2012 an ji aliyê rejîma Esed ve hat girtin. Mensûr Ebdilbarî Mensûr ji dayikbûyê bajarê Qamişloya di ejdehê têrmeha 2012 an li taxa Berzê ji aliyê rejîmê ve hat girtin. Mihemed Şêrîn Mihemed Elî ji dayikbûyê bajarê Dirbêsiyê ya di yekê cotmeha 2012 an ji aliyê ewlehiya asmanî ya rejîma Sûriyê ve hat girtin. Lawîn Ehmed Hacî ji dayikbûyê bajarê Girkêlegê yê di pêncê Gulana 2012 an li Kolêca Adabê ya Zanîngeha Şamê ji aliyê ewlekariya rejîmê ve hat girtin. Şahîn Mihemed ji dayikbûyê bajarê Dêrkê yê di 25ê Berçileya 2012 an li Şamê ji aliyê rejîmê ve hat girtin ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Umran Mihemed Emîn Umer Hacî ji dayikbûyê bajarê Dêrkê ya di 2013 an de li geraca Şamê hat girtin ta niha çarenivîsa wî nediyar e. İdrîs Cemîl Tahir ji dayikbûyê bajarê Dêrikê ya di heştê Berçileya 2012 an li taxa Qudseyê hat girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Redwan Mihemed İbrahîm ji dayikbûyê bajarê Amûdê ya di sê Eylûna 2012 an li taxa Zorava li gel birayê xwe Ehmed hatin girtin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Kawa İsmaîl ji dayikbûyê bajarê Dirbêsiyê ya di 2012 an de ji aliyê rejîmê ve hatiye girtin ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Mihemed Mustafa Eyo ji dayikbûyê bajarê Hesekê ya ji sala 2011 an ve hatiye girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Alaeddîn Ebdurehman ji dayikbûyê bajarê Dêrikê sala 1983 an di 16 heşt 2012 an ji aliyê rejîma Sûriyê ve hat girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. İdrîs Ebdilmecîd Ebdilmecîd ji dayikbûyê bajarê Hesekê sala 1974 di hevdehê pênc 2013 an li devera Selemiyê li gundewarê Hema hat girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Mistefa Ebdê Hecî Şêxo li taxa Şêx Mihyedîn ya Şamê sêzdehê 11 2014an li ser destê hêzên ewlekariya rejîmê hatiye girtin. Ji dayikbûyê gundê Tebkê yê bi ser Dêrikê ve sala 1987an. Samir Xişo li taxa Sid Zêneb li Şamê sala 2012an hatiye girtin. Ji dayikbûyê Qamişlo 1977 û bavê sê zarokan e. Merwan Mihemed Beşîr ji dayikbûyê gundê Mêrga Mîra yê bi ser Dêrikê ve di sala 1978an de ji dayik bûye û bavê pênc zarokan e. Roja sêzdehê dot 2013an ji aliyê hêzên ewlekariya rejîmê ve hatiye girtin. Ji bilî van navên ku arkê belge kirine hîn bi sedan girtiyê din hene ku tu zanyarî li ser wan nîne cara nivîsa wan nediyar e. Rêxistina Lubnanê ya PDKS'ê hengek bi helkefta Roja Rojnamegeriya Kurdî û bîranîna raperîna vegerê bo Efrînê li Beyrûtê li dar xist. Bi amadebûna Luqman Oso endamê Komîteya Navendî û berpirsê Rêxistina PDKS'ê ya Lubnanê û endamê Encûmena Herêmî û endamên Encûmena Herêmî û kadir û cemawerê partî, Doh Yekşemê Rêxistina Lubnanê ya PDKS'ê hengek bi helkefta Roja Rojnamegeriya Kurdî û Bîranîna raperîna vegerê bo Efrînê li devera Çemê Ebrahîm li Beyrûtê li dar xist. Di ahengê de berpirsê Rêxistina Lubnanê Luqman Oso gotarek pêşkêş kir û spasiya hemî beşdaran li ser amadebûna wan kir, herwiha komên filklorî û hunermendên beşdar di vejandina cejna Newrozê de hatine xelatkirin. Rejîma Esed di operasyona xwe ya leşkerî de li ser bajar û bajarokên Bakurê Sûriyê de berdewam e û ya herî dawî jî nexweşxaneyek li Idlibê ji kar ket. Rejîma Esed û Rûsyê di operasyonên xwe yên leşkerî de li ser gundewarê Idlib û Hemayê de berdewam in û ya herî dawî jî nexweşxaneyek ji kar hate derketin. Ji derên xwecehî ji nava bajarê Idlibê û gundewarên wê ragihandin ku doheya Yekşemê balafirên şer yên Rûsî bajarokê Elhêbet û Me'eret Sîn û Tirmla li başûrê gundewarê Idlibê bombebaran kirin hevdemî topbarankirina çekdarên rejîma Esed li ser bajarokê Enniqîr û Kifirnubda bi bermîlên teqîner ku di encama wê topbarankirinê de ziyanên canî û madî ketin. Ji alî xwe ve Rêxistina Berevaniya Sivîl a Sûriyê eşkere kir ku ji ber tundbûna êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser gundê Ernebê du sivîl hatin kuştin, her wiha li bajarokê Belde Tirkaya Sicna li nêzîkî bajarê Xan Şêxûn jineke jiyana xwe ji dest da û çar kesên din di nava wan de zarok jî hebûn birîndar bûn. Her wiha Berevaniya Sivîl da zanîn ku tîma hewarçûnê ya bi ser ve jî dema ku li ser karê xwe bû du caran hate armanckirin. Di encamê de xwebexşek hate kuştin û otombîla hewarçûnê jî hate têkbirin û got jî ku nexweşxaneya Nabdil Heyat jî li bajarokê Has li başûrê gundewarê Idlibê ji ber bombebarankirinê ji kar hate derketin. Her li gorî heman rêxistinê ku ji roja 26 Nîsana borî û ta niha Hêzên rejîma Esed hejmarek mezin ji navendên tenduristî û yên xizmetguzariyê û dibistan û mizgeft armanc kiriye. Ji aliyê xwe ve tîma hevrêzkarên bersivdanê di raporta xwe de da xuyakirin ku hêzên Rûsî û yên rejîmê bêhtirî 91 xal li bakurê Sûriyê armanc kirine, di nav wan de 13 xalên xizmetguzariyê ku navendên pizîşkî û nexweşxane û xalên berevaniya sivîl û kampên derbederan û dibistanan li xwe digire. Roja Şemiyê jî rejîma Esed û Mêlîsên bi ser ve bi hejmareke topên hawinê bingehek nêzîkî xala çavdêriya Tirkî ya dehan li Idlibê tobaran kir. Di encamê de du leşkerên Tirkî birîndar bûn, bê ku rejîma Esed tu zelaliyekê derbarî wê êrîşê belav bike. Tenê ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve diyar kiribû ku rejîma Esed bingehên grûpên çekdar li bajarê Idlibê armanc kiriye. Berpirsyarê navçeya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Şingalê eşkere kir ku projeya Heşda Şebî û PKK li Şingalê ew e ku xelkê Şingalê ji Kurdayetiyê dûr bikin. Hisên Miçî berpirsyarê navçeya Şingalê ya partî ragihand ku aliyên niha li Şingalê hene hewl didin Şingalê ji Kurdan vala bikin û ew ê li Şingalê jî mane wan ji Kurdayetiyê dûr bikin û ev pîlanên niha li ser erdê têne cihbicihkirin PKK û Heşda Şebî wan dadirêjê. Herwiha Hisên Miçî got ku roj bi roj rewşa Şingalê têk diçe û tu aliyek PKK û Heşda Şebî siza nade û berdewam her du alî di binpêkirinan de berdewam in. Vê awayê em gihiştine dawiya bultenê. Berî bi dawîhatinê jî dubare ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê dawîn pêşhatên deverê û Rojavayê Kurdistanê belav kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya meha Nîsanê belav kir û tê de ronahî xiste ser rewşa Efrînê û binpêkirinan û kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê. Artêşa Tirkiyê bi armanca piştevaniya grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin hêzeke din şiyande Efrîna Rojavayê Kurdistanê. PKK û Heşda Şebî hewla valakirina Şingalê didin û ew ê di Şingalê de mane wan ji Kurdayetiyê dûr dikin. Her şad bin.